Dem baş guhdar û bînerên hêja yên ku bi rêya pêla FM'ê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê li me guhdar dikin bi rêya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Silav ji bo we guhdar û bînerên hêja di vê hevpeyvîna taybet mijarek me heye em ê behsa rewşa trafîkê bi giştî li herêmê bikin. Rêveberiya Trafîkê ya Giştî ji xwe daxuyaniyek belav kir tê de jî anî ziman ku ew ê dest bi zagona giştî ya trafîkê bike. Di derbarê vê mijarê niha bi rêya telîfonê ji Rêvebertiya Trafîka Qamişlo birêz Sîpan Mihemed Bedir bi me re dem baş birêz Sîpan. Dem baş we û hemî guhdarên radyo bûye. Gelek spas ji bo tevlîbûnê ta em behsa nûtirîn karên we bikin di derbarê trafîkê û ewlehiya riyan birêz Sîpan. Lê destpêkê ka em bo xelk ji daxuyaniya we ya dawî em dest pê bikin, ji xwe tê de jî hate nîşandan bi pêkanîna bendên zagona giştî ya trafîkê. Di derbarê vê zagonê em ji we nas bikin ji kengî dest pê bûye, wê çawa bê, li ku derî wê bê pêkanîn û sedema derxistina wê çi ye gelo? Kerem bikin. Temam carek din jî rojbaş werenê. Rojbaş. Niha berî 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 du roja wek temîmekî giştî ji parêzgeha Hesekê ya Rêveberiya Giştî ya Trafîkê derket. Gorî wê jî ser 4-5 xalê esasiyê sereke hate darxistin. Gorî wê jî hate belakirin ser rûpela û wek din jî do me bi dest vî karî kir. Tenê ne trafîk, tenê ji bo mijarê fîmê ya sereke ya esasî mijarê fîmê ye. Ya din jî ji bo mijarên va erebê bê lewhe dimeşe. Gorî wê jî tensîq hate kirin gelek cîhatê menî re ji bo dema ev biryê derketî ne tenê ji bo erebê sivîl ji bo erebê eskerî ne jî. Tensîq bi disiplîna leşkerî re hatiye kirin û cîhatê menî wek asayîşê bi hev re nê me niha dest vî karî kiriye ji dohpêdanê. Sedema wê jî ya vê temîmê Yanî gelek erebe derketin ketin kolana da ketin bajarê ser mistewa parêzgeha Hesekê yanî evê mifeyem camreş derketin. Baş e. Gelek erebe henin raştin lewhatê xwe. Li gorî vê jî niha em ser wêna kar dikin. Baş e. Niha birêz Sîpan pêkanîna vê yasayê wê li hemû bajar û bajarokên parêzgeha Hesekê bê pêkanîn. Rast e mamoste. Mane min niha behsê kir me got ev biryar ev temîm derket ji Rêveberiya Giştî ya Parêzgeha Hesekê. Yanî ekîd wê ser mistewa hemî bajar e. Bi mentiqa Dêrikê ye, mentiqa Qamişlo, mentiqa Hesekê. Belê. Niha gelo ji ber çi te anî ziman ku têkilî bi gelek aliyan çêbibû ta ku bi we re jî alîkar bin belkî wê baştir be ji bo pêkanîna vê yaseyê aliyên leşkerî, aliyên din Wê çawa rewş cuda bi ji berê, ji ber berê jî siza hebûn. Mamoste niha em ê bêjin meselê van erebî fîmê ne tenê meselê mirorî ne, meselê emnî ne ye ewlehî ne. Belê. Ji ber wê yekê jî têkilî bi gelek cîhata re hate kirin, bi hev re nê dewriyatê em jê re bijin muşterek derdikevin di hundirê bajara de rojane em ê bijin ser mistewa Qamişlo 10 heya 15 dewriya derdikevin şev û roj. Ev dewrê jî ne tenê ji trafîkê tê avekirin, na ji cîhatê menî ne. Yanî her kes bi karê xwe dike. Erebê eskerî jî ewana rismî teslîmê disiplîna leşkerî dibe. Pir baş e. Baş e niha em behsa vê yasaya han bikin û bendên wê anî de anî ziman ku yek jê mijara fîmê ye ev fîm pir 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 bûyî rastî. Ji xwe hûn hewl didin li ser bisekinin her wiha jî Te anî ziman xaleke din di derbarê lezbûna zêde heyî jî ajotina bin temenê hîjdan jî li gorî me nas kir girêdayî vê mijarê lempên zînon niha wê hûn ê çawa têkiliyê bi van binpêkirinan bikin di dema ku bê girtin ew kesê han yan otomobîla han Hûn ê têkiliyê yekser pê re bikin, çi girêdayî fîmê bi, çi girêdayî lempeyên zîno bi yan lempeyên din û çi girêdayî mijara ew zarokên ku dajonên wan siyaran. Hûn ê çawa têkiliyê bikin? Mamoste, niha em ê bêjin qanûna trafîkê zagonê nû ji 282 benda tê avakirin. Baş. Cezayê trafîkê yê qanûnê. Temam. Yanî her her cezakî cezayê din cuda ye. Niha em bijin ev erebê temen piçûk cezayê wan cuda ye, evên sir'eta bilez temenê wan cuda ye. Her yekê em nîzî wî dibin gorî cezayê wî. Em ê niha bêjin meselen wek bajara de mîne. Em gelek ereba digirin ev e temenê wan piçûk. Evna muxatibê wan yên esasî, sebebên esasî bav û dê, malbat e. Yanî îro dibînin erebe li malê ye, ev heger temenê piçûk be çima erebê didinê? Dema erebe dayê qeza li encamê de derket wê çaxê qanûn qanûn giş dijî wî disekine. Ji ber ew ewna emrê wî na nemixewale, em ê bêjin temenê wî nemixewale vê erebê tajo. Û mixabin jî piranî hewadisê me wê wisa lê hatin. Belê li vir malbat jî berpirsiyar e. Belê li vir. Berpirsê berpirsê dereca yekemîn da malbat e. Aha baş e. Divê li ser vê yekê baş bê sekinandin ji ber mesele ne tenê zarokek e malbat jî hene gerek ew jî alîkar bên ji bo rêgirtina li ber vê yekê. Niha girêdayî lempeyên zînon û lempeyên din jî birêz Sîpan. Ew wê çawa bê têkilîkirin bi wan otomobîlan? Hûn ê çawa bişopînin ji ber lempeyên zînon bêhtir bi şev xuya dibe? Rast e mamoste. Niha ev lempeyên zîno te anî ser ziman. Şev cezak wan heye bi roj cezak din heye gorî qanûnê me ê trafîkê. Dewriyatê bi roj dema derdikevin li destpêka bajaran ji dervayê bajar erebe tê kontrolkirin. Ew endamê trafîkê jê dibijin ka Lampê xwe pêxê yan vemrîne heger dewê zîno bin ev şewqê zîno bin ew na rismî gorî qanûnê em nêzîkî dibin ew dew tên musaderekirin gorî wê jî cezak jê tê danîn û dimeşe heger şev bi ev ev dew ev şewqê zînon me dan sekinandin wê çaxê em erebê mecbûr in din sekinandin heya roja din sibehê em dimeşînin her yek jî ceza wê başqe yêtiye. Baş e. Ema di encamê de jî sebeba reîsî sedemê qeza piranî xwe ev dewê zînon e. Belê. Her wiha mijara leza zêde yanî ev ev mijar jî nayê kontrolkirin nexasim di hundirê bajaran de bi leza zêde zarok jî dajon û hinek kesên bi temen mezin jî dajon. Ji bo vê yekê hûn ê çawa têkiliyê bi wan re bikin? Mamoste bila me vekirî bi hev re. Niha riyên me giştî ne misaed in. Encamê van barana hatî îsal ev koncalê derketî di hundirê bajara de ji dervayê bajara de riyê me ji binî ne misaed in yekcar heta biv erebe bi lez diçin. Di gorî wê jî radarê me niha me xistine tef'îlê dan dîsa ev heftiyeke sen riyê giştî derdikevin ewna dema erebe bi sir'eta zêde bi lez diajon ew erebe tê cezakirin û tê sekinandin. Lê tevî riyên ku ne ne pir baş in lê em dibînin tevî wilo jî bi lez diçin û belkî bandorê li siyara xwe jî dikin. Birêz Sîpan, niha em behsa xaleke din bikin girêdayî daxuyaniya ku hatiye derxistin mijara qeydkirina otomobîlên ku nehatine tomarkirin. Em behsa vê yekê jî ji wan ajokaran bikin dem ta kengî bi wan re heye ta ku bên Tomar bikin otomobîlên xwe. Rastî jî mamoste me herdem em jî dibêjin û rewşa derbas bûyî li ber çav bî her kes di nav de bî. Derdora sê meha muwaselat hate sekinandin niha ev deh roj e muwaselat ketî tef'îlê de bilmuqabil dextek zêde li ser wa heye. Ema em jî bi riyê dewriyatê xwe wa şiyarî didin van erebê nemsecil. Em ê bi çayê nemsecil ne eno ê bê bilaqe ê mijir bijin mirûr mueqet, trafîka demkî ye. Ew nam lê ne hege ser ketibe em jê dibijin niha û du rojê din a niha û vê heftê gerek tu ewraqê ereba xwe saxlem bike. Belê. Ta dawiya vê mehê bi wan re yî. Rast. Baş e. Êdî hêdîn muwaselat wê li devera tê avakirin. Niha min ji destpêkê li Qamişlo me ava kir, niha li Hesekê berê doh pêre heketî tef'îlê de û Girgêlekî jî. Eger tomar nekirin ta dawiya mehê û wê çaxê wê çawa rewşa wê otomobîlê bi wê bê girtin yan wê dem dirêj bibe yan çawa? Na 100% tê girtin. Ji ber me jî dema di riyan dewriyatê xwe em mihlenê didin wan. Belê. Niha em gorî gorî rewşê em dimeşin. Gorî rewşê em gava diavêjin. Hêdî hêdî na muwaselat me anî ser ziman jî ev du roj e Hesekê û Girgêlekê ketin tef'îlê de. Nabe jî em rabin bi hev re nê îro muwaselatê Hesekê em 400 ereba jê re bişînin. Baş e. Niha ji bo. Em em ji demkî dewa dema tê girtin ew erebe tê hecizkirin. Belê. Niha ji bo mijara ew otomobîlên ku jimar li ser tune. Nimreya wan tune. Ev yek ji ber çi berê xwe didin vê vê kiryara han li gorî nerîna te û çawa wê bêne sizakirin? Mamoste min niha anî ser ziman. Mijarê fîmê û mijarên van bilakeya van nimrê ev ê şofêr dirajinê. Ev na dibe mijarê ewlehiyê, mijarê emnî ne. Yanî îro erebe dema dimeşe wa rewş berçav e. Em dibêjin heger tiştê ne baş be, heger meselê diziyê bin van diziyê be. Ev na dema erebe fîmê be an bê bilaqe be nayê naskirin. Heta bi riya xurfet emeliyat û kamîratê bajêr jî nayê naskirin. Ev na dema em digirin ew rismî derbasî hezê dibe, ceza xwe jî dixwe û bilaqê xwe jî siwar dike. Heger erebe bil esl bê nimre be, ew na tehwîlê muwaselat be, lijnek emnî heye, lijnek trafîkê heye, keşfê ser derxin, gorî wê jî biryara wê erebê derdixin. Belê. Niha ez ê vê pirsê bikim, ji ber ji berê jî di siza henin û hûn dişopînin, heman ev xalên ku niha em behs dikin di hevpeyvînên berê jî me behs kiriye. Lê niha wê çi cuda be? Gelo wê ew sizayên hebin wê asêtir bin? Wê girantir bin, wê çawa bin? Wala gorî rewşa niha em tê danê gelek cezayê me hene evin esasî ne, sedeman wa qeza derdikeve. Ev ne em hewl didin wê ceza wa buhatir be. Ji ber qanûnê trafîkê cîhanî ne tenê li cem me ye li her cihî cezayê wên heye. Yanî her wê buha bin çend bendê trafîkê hene gerek buha bin û ez dibêjim wê buha jî bibin cezayê wan a. Baş e. Niha girêdayî vê mijarê birêz Sîpan, hewldanên we û karên we li kolanan eger tu gav hatibin avêtin ji bo rêxistinkirina riyan her wiha jî kêmkirina qezayan. Ji xwe hate dîtin ku hinek xaçerê hatine raştin. Di derbarê vê yekê em hinek agahî ji te nas bikin. Pirsa te fêm nebû Belê, mamoste. hate dîtin ku hinek xaçerê li bajarê Qamişlo hatine rahiştin. Erê. Belê, hinek teqatuat hatine raştin li bajarê Qamişlo. A, rast e. Em em behsa vê yekê bikin. A. Temam, temam, temam. Gelek rûpel jî behsa wê dikin. Niha em li ser mistewa bajarê Qamişlo. Belê. Bajar hîn ew bajarê kevn e. Rast e fireh bûye ew şari'ê 25 mitro, 20 mitro li cem e tune zehab çûn başqe hatin başqe. An ew dewarê em ê bêjin heger ew dewarê mezin be wê wê dexta sêr wê ezma sêr bixwe. Navbera navbera em ê bêjin hîzama Qamişlo Navbera dewar û dewar gerek teqate nebin. Xwe zaten wextê teqate be hebin çaxa hewceyê wê dewarî nake. Ew teqate ne rismî hatine vekirin, ji milet hatibîn vekirin di encamê de gelek qeza derdiketin. Niha derdora heftîkî deh rojan e ew teqateyê em behsê dikin munasif me girtin. Yanî dikarin bêjin ji em ê bêjin heftiyê deh qeza ne çêdibûn niha vê heftiyê derketin pênc qeza. Di encamê qeza de ne ew riyê ne resmî bîn hatine vekirin dibe dextek ser van dewara çêdibe demê zerwê de ne jê re dibêjin. Ew na jî heval dikevin tef'îlê hêdî hêdî ew wê ezmê em divekin. Baş e niha du teqatu li bajarê Qamişlo hatine rahiştin. Niha gelek hatine rahiştin. Ha ha. Dikarib bînî ziman jimara wan yan kîjan teqatu? Niha ew jî hîzamê bakurî şemal he, hîzamê cenûbî he. Ewna navbera dewar û dewar de gelek rîne ne resmî hatibîn vekirin. Me ewna girtin vê dawiyê ê hîzamê cenûbî ji di hêla dewarê Osman Sebrî heya dewarê yê Metarê. Ji teqat'ê li wir dane ji xwe zaten qeza li wir derdiketin piranî. Ew name girtina tehwîl dibin ew erebe tehwîl dibin ser dewar. Demê zerwê de em saet 12, 12 û nîv ew ezme dest pê dike. Ema bil muqabil jî em jin gerek şofêr jî rê bidin hev. Ema mixabin şofêr mecalê nadin hev. Wa duh em xwe bi zata xwe em ser wê dewarê sekinî me mutabeet kir ka em wek din xitek din gavik din bavêjin. Ema şofêr yanî şofêr bi pev dikevin. Belê. Jin şofêrtiyê zoq û exlaq û fen. Belê. Baş e niha bangek hebe tu bixwaz bibêje yan xalek min nepirsî kerem bike. Banga min ez dixwazim bi riya radyoya we re ji hemî şofêr û ajokaran re bêjim. Belê. Bajarê me hên ew bajar ne jimarê ereba pir bûye li hemî bajarên parêzgeha Hesekê. Yanî gerek ew destek bidin hevalê trafîkê, endamên trafîkê yê van şar'a. Yanî em bêjin îro wek mesela Qamişlo hezar endamê trafîkê tê de hebe destek tenê çepka nade. Gerek em şofêr hemî teqeyîd bi qanûnê sêr bikin, bi zagonê trafîkê bikin û destek bidin hevalê trafîkê. Baş e. Gelek spas ji bo te birêz Sîpan Mihemed Badir ji Rêvebertiya Trafîka Qamişlo spas ji bo te û agahiyên ku te dane me her wiha jî gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja wiha hevpeyvîna me bi dawî dibe ji paşmaykê bo re bûm Şef Hesen bi xatirê we.